بنێرن تەماشەوانên هێژا بەری ساڵekê weke îro 26 meha çaran li Qamişlo konferansaya Krêziya Kurdî çêbûbû. Hemû aliyên siyasî li kêleka hev rûniştin û pêşa roja roj avayê Kurdistanê nivîsandin. Tabloyekî ew qas ciwan bû, gelek kes ji kêfxweşbûna bigirî kirin wê tabloyê. 400 kes ji nûnerên partî, rêkxistin û kesên serbixwe yên roj avayê Kurdistanê, nûnerê Serok Barzanî, Yekîtîn Niştimanî Kurdistan, KCK, Dem Partî û aliyên din hemû di wê konferansê de amade bûn. Ji Kurdên Rojava re gotin bimeşin, em li pişta wan e. Ez ne li wir bûm? Heta niha jî dibêjim xwezî hem weke Kurdekî Rojavayê Kurdistanê, hem jî weke rojnamevanekî li wir bama, şahidê zindiyê wê roja xweş bama. Binêrin, Şamdeke Kurdî hate avakirin, ji bo ku li Şamê nûnertiya gelê Kurd bike. Lê heta niha Şam ne amade ye pêşwaziya şanda Kurdî bike. Hinek berpirsên partiyên Kurdî bi serê xwe teke tek, yek bi yek çûne Şamê. Hinek hevdîtin pêk anîn. Lê ew serdan û ew hevdîtin pirsa Kurd çareser nakin. Hêvî dikim hûn vê yekê baş bizanibin. Çima? Ji ber ku Kurd li Sûriyê xwedî dozeke netewîne. Yani bi çend silav û vexwarina çend fîncan qehwe ew pirs çareser nabe. Divê Kurd yek deng, yek girtî biçin Şamê û dosya pirsa Kurd ya netewî deynin ser masê û li gel berpirsên hikûmetê çareser bikin.